Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Emi işe bahsi yılbaşı van nizikti. Yılbaşı da gelek insanı xwe pir gunehkar bikin. Ji bo millî piyangoyê, ji bo heramê însan dikeve rekabetê. Xuda Azze ve Celle da ayet-i kerime da du Kur'anê da Xuda aha ferman kiriye. Ya eyyühellezîne âmenû la te'kulû emvâlekum beynekum bil batili. Xuda Azze ve Celle gotiye. Ya gelî Müslümana, ya evî ku hûn dibe em Müslümanê me îman bi Xuda haniye, peyxember haniye. Aram hevda malê hevdû bi heramî malê hevdû nexwin. Yani bi ribayê, bi xwemarê, bi غصبê, bi dizyê, bi xıyanetê, bi şahidiya derew malê hevdû nexwin. Xuda alışveriş haram kiriye. İlla en tekûne ticareten. Xuda Kur'an'ı devamı ayetê da dibêje. Ancak hûn muamele bi ticaretê dikarin malê hevdû bixwin. En teradî minkum. Ji gayrî wîya Xuda da ayete dîna ferman dike, Xuda bê pirbûna heramê bira we şaş neke. Fena nihatedî besa yılbaşı, besa millî piyangoyê dibe, însan eqlê wî serî diçe, av qasa peretê keve destê mikazê ça bikin. Nizane meriv her qurişekî ku dikeve destê meriv xerç dike, roja qiyametê meriv hîsabî wî dide. Ha ji vê hîsabî tune. Xuda gotiye di Qur'anê da bira pirbûna heramê bira we şaş nekin. Bira şeytan we nexapînin. Ji bo pirbûna heramê xwe qayîb nekin. Ên tiştarin helalê bixwazin. Peyxember aleyhissalatu vesselam gotiye delba helalê ferz e ser her kesî. Ser her kesî ferz e helalê bixwaze ji Xuda. Peyxember aleyhissalatu vesselam hadisekî da dibêje, dibe ya Sa'd sahabiyê xwe ra dibêje. Dibe xarina xwe helalê bixwe bira duayê te qebûl bibe. Ez qesem dikim Xwedayê ku qebza ruhê min dest da peyxember dibêje, eger ebdekî luqmekî heramê bixwe têkeve bedena wî, ji wê luqma heramê çiqas qida hilda be, çil şevî îbadetê wî qebûl nabe. Peyxember aleyhissalatu vesselam gotiye. Ewan însanê şev ro heramê dixwin, ew însanê şev ro dizya Müslümana dikin, ew însanê şev ro heqê Müslümana dixwin, ewana ku diçin camiyê nimêj dikin, dibe bi nimêjê me xilas bike. Kesinlikle tişek wisa tune. Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiye, zemanê ku hûn heramê bixwin, ji wê heramê we çi qida hilda be, heta ew bedena we da hebe, îbadetê we qebûl nabe. Yek carekî meriv bixwe çil şev îbadetê meriv qebûl nabe. Peyxember aleyhissalatu vesselam da hadisekî da gotiye, la dîne limen la emanete leh, ve la selate leh, ve la zekate leh. Peyxember aleyhissalatu vesselam gotiye, ew însanê xaîn, ew însanê emniyeta wî tune, bi emniyete xaîn e ji însana ra. Gotiye ew dînî wî gerçek nîne, ne nimêja wî gerçek e, ne zekata wî gerçek e. Mümin gere emîn be, emîn xaîn nebe mümin. Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiye, mervekî bigire heramê ji xwe ra çekekî bikire, bi malê heram. Ewa çeka heta ser bedena wî ve Xuda di wê çekê da çi îbadet bike, Xuda îbadetê wî qebûl nake. Heta ew çeka li ser bedena wî be, ew çi îbadet bike, Xuda îbadetê wî qebûl nake. Müslümanê niha di xewê de ne, hişyar nabin. Şev ro gelek însan hene awqa heqê ebdê dixwin, awqa heqê ebda dixwin, awqa zulm li însana dikin, heqê însana înkar dikin, diçin wetê camiyê nimêj dikin, ew jî Xwedê qebûl dike, nake xebera kesî jê tune. Filan kes dibe nimêj dike, ama Xwedê gotiye nimêj dikî, gere nimêja te hezeta heramê bike. Xuda di Qur'anê de gotiye,
قوتي وقتی تو نمیش که اوان نمیجاتا گره حضرت ظلمه بکه حفظات حرامه بکه حفظات خیانته بکه حفظاتش دزیه بکه گره نمیجاتا حفظاتش وانا بکه پیغمبر علیه السلام ده حدیثه که فرماند که دبی از قسم دکم به خدا اگر هون بندکی هلدن هرن تیا بگرن دارا بچنه بدن سر پشتا خواه حیان ایواری ضراب ازیتی ببینن بینی وان دارا بفروشن پی پانو تک پره قزنج بکن جوی پانو دا پره لقمه کی نام بخون جوی ردها چیتره که هر بغصبی بحرامی هون بخون جوی ردها او چیتره Peygamber aleyhissalatü vesselam da hadis ekinde fermandı ki debe ki harami mal top bike bu mali harami sadaka bide bu mali harami heras hacci bu mali harami khairat bike bu mali harami camiye çebike xinci güne xinci cezai ev tüm mükafatı ki helna da Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu. Çünkü Huda azze ve celle Peygamber aleyhissalatü vesselam da bir Huda Kur'an'da buyurdu ki es halali kabul dikim harami kabul nakim. Resulullah aleyhissalatü vesselam da bir خدا چاد آراوه دا اخلاقی و دگشک چه کرنه خدا رزقی و جی دگشک دایه خدا dünyayı dede herkesi ama din nabe nesibi herkesi İslamiyet nabe nesibi herkesi ev insanı ku din biye nesibi bira bizan be Xda azze ve celle dünya ahiret tevdayeviya Resulullah aleyhissalatu vesselam hadise ki da fermandı ki ev insanı ku kalbi ve zamanı ve rast nebe İslamiyet ve gerçek nine Resulullah kuti. Levra sual kirne ya Resulallah Müslüman ki kuti ev be desti xwe be zamanı xwe eziyeti nade kesi Müslüman ev. Peygamber aleyhissalatu vesselam kuti ve la yu'minu hatta ye'menu carehu bi va'iqihi. Hatta insana ki ku dinari ve milleti wî ji xıyaneta wî ji zulma wî emîn nebe ewa îmana wî kamil nîne. İmana wî gerçek nîne. Yekî bêje ez îmana me he îman sahibî me gere insan ji wî netirse. Gere insan zulma wî netirse. Gere insan ji xıyaneta wî netirse. Gere insan ji güca wî netirse. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye ev insanı ümmeta me ji zulma wî bitirse ew îmana wî tune îman sahibî nîne. Lewra mana müminê ew e ew ku însan jê emîn be. Ew însan jê netirse ne ji bo malê xwe ne ji bo xûna xwe ne ji bo namûsa xwe jê netirse. Mana müminê mana îman sahibî ew e. Resulullah gotiye aleyhissalatu vesselam watê dibe roja kıyametê Xda azze ve celle insana derxe karşı Xda çar tişta pêşî sual dike. Sual umrê wî dike here were miafqa umr date dev umra ku da xilas kir. Ya duya suala genciya wî dike here were eva gencî quvvetiya min date te eva quvvetiyan ku da xilas kir. Ya sisiya suala malê wî dike here were te ev mal ku top kir, te ça top kir, te çi şeklî top kir, te kîjan rêda da ya çara here were te ji min çi emel kiriye Xda azze ve celle herkesi beşi van çar hat tişta jê sual dike. Roja kıyametê insan dikare bihane aramış bike. Ew ruh hak hakime nikare bihane aramış bike. Filan kesê nehişte ez herim camiye rûşî filan kesê da me ibadet nekir. Nikare van tişta bêje. Çünkü vücuda wî dibe şahit serviya. Kes nikare tek adimekî yanlış bavêje. Ku çi bêje şahid hene her du melaketê sermilî wî şahidin. Ew erdê lê geriya şahid e. Ew insanê pê re hevaltî kiriye şahid e. Destê wî şahid e, çavê wî şahid e, negî wî şahid e. Ê ku da xilas be. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.